Sîra bêsîre lê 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 mero ger xopanê bêsîre. Keça bajarokê Çelaxa Zînê Ebas bi dengê xwe yê ciwan bala civaka xwe kişandiye. Zaroktiya xwe ve ji muzîkê hez dike û dema ku temenê wê 13 sal bûn, cihê xwe di koma Serhed ya Navenda Aram Dîkran li bajarokê Rimêlan girtiye û li wir fêrî muzîk û stranbêjiyê bûye. Sîra binîske lê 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 mero ger xopanê binîske tu li ciwanê meyro. Ji xwe peymangeha bilind ya Rojavayê Kurdistanê li bajarê Dêrikê ve bûye. Yanî min navê xwe tê de secilandiye û ez tê de hatim yanî qebûlkirin jî. Di wir de ji xwe demê wê sê sal in. Di wan her sê salan de bi awayekî dixwazim ku bi awayekî wilo akademîk em bêjin muzîk fêm bikim, dîroka muzîkê fêm bikim, huner çi ye. Sal hatin buhurî, hatin mîna gava, seremrên hêwirîn wê deme ne. Ji bilî ku Zînê beşdarî helkeftin û çalakiyên gelêrî bi taybet yên zarokan li deverê dibe, wê di çend berhemên hunerî yên berfireh û giring cihê xwe girtiye. Min cihê xwe di gelek projeya de jî girtiye. Yek jê Vîna Kurd, rêzefîlma Vîna Kurd ya ku li bajarê Dêrikê hatiye kişandin. Projeya Evdalê Zeynikê. Di heman demê de jî projeya Keziyên Sor ew klîpa ku li vê dawiyê hat weşandin li ser dîroka jinê. Ez ji xewra bûm gulfiroşek dî. Ez ji xewra bûm. Zînê ne tenê dixwaze bibe hunermend, ji ber ku hêviyên ji temenên xwe meztir di dilê xwe de ava kirine. Û ji ber vê yekê wê xwe di Peymangeha Hunerî ya Bilind li bajarê Dêrikê tomar kiriye û li wir hatiye pejirandin, da ku sê salan di beşê mozîkê de bi awayekî akademîk bixwîne. Nera xwe ji bo bixin di xizmeta welatê xwe de, ji bo gelê xwe, ji bo miletê xwe û yanî di heman demê de jî em dikarin mesela zarokan fêr bikin, nifşnê nû ku ji muzîkê fêm dikin em fêr bikin. Bi rastî jî em yanî ez dixwazim bi vî tiştî difikirim û hêvîdar im ku di pêşerojê de ev tişt pêk jî were. Amed bi ser Dicle de giriya bi herdu çavan. Di piraniya malên Kurdan de amûrên muzîkê peyda dibin, bi taybet bizq û tembûr û ev yek jî hezkirina Kurdan ji hunerê re diyar dike. Lê piştî avakirina navendên hunerî li herêmên Rojava, êdî gelek ciwan mîna Zînê di warê stranbêjî û muzîkê de gavên berbiçav tavêjin. Hêviya Zînê jî ew e ku ev yek berdewam bibe û ew bi xwe jî bibe mamoste û nifşê nû perwerde bike. Jîro Mîtanî, Dengê Amerîka, Girkê Legê. Çemê çetelê çemekî bi genime xalo Wî de çemê çetelê çemekî bi genime xalo Eskerê Romê destê min xisîn kelepçe berê min dane rêka dûr e ez nizanim ku ve diçime.